تێکلداری بریارە قەدەخەکردنا شەوتاندنا تەکەرەن و مادەین پلاستیک بە هەلکەفتا جێژنا نەورۆزی خوێندەکارên زانینگەها Rojava daxuyaniyek dan û tê de rastiya biryarê û pêwîstiya pabendîbûna xelkê biryarê piştrast kirin. Daxuyanî bi amadebûna bi dehan xwendekar û mamosteyên beşa endeziyariyê ya zanîngeha Rojava ya li Hesekê hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin got xwendekar biryara pêşkêşkirî û girîngiya wê di parastina tendirustiya mirov û jîngehê de rast dibînin. Da got belavbûna nexweşiyan di civakê de zêde nebe. Di dawiya daxuyaniyên de xwendekar û mamosteyan balkişandin ser pêwîstiya pîrozkirina cejna neteweyî di çarçoveyeke tendurist de herwiha bang li dezgeh û komeleyên parastina jîngehê kirin ku bi erka xwe rabin û biryara rêveberiyê biparêzin. Çi li ser jîngeh û hem jî li ser tenduristiya mirovan. Ji ber ku ew ji materyalên plastîk ên nepan